Projeya nûjenkirina taxa Qaynartepeya navçeya Razan a Diyarbekirê bi rûxandina xaniyên ku hatine destnîşankirin dest pê kir. Di destpêkirina projeyê de parêzgarê Diyarbekir Mûnîr Qaraloglu axaftinê kir û balkêşand ku Qaynartepe yek ji wan taxan e bê plan ava bûye û gelek kolanên wê hene ku wesayît nikarin bikevin têde û ew ê deverên wisa nûjen bikin. Serokê Şaredariya Navçeya Razan Hüseyin Beyoğlu amaje kir ku ew ê rê nedin ku welatî mexdûr bibin û hemû welatiyên ku xaniyên wan dikevin nava projeyê de dê bigihîjin mafên xwe. Li Badera 1700 xaniyê kevin ana ku qabûlaştırma wan çêbû evanan dest xirakirina wan mekiriye. Dişûna vana da gelek avayê noyê temîzê paqijê xweşik şê bibin. Diva da bira tamamê xelqê me serî rahat bin. Tu kesekî me mexdûr nabe. Ew ê ku bixwaze van xaniyê kevinê ku têda ji pirê wan vala bûn, jiyan têda ned bûn. Dişûna wan da bi firotana yekê net sandin zî bi perekî gelek perekî başê xweş distînin. Ew ê ku nexwaze pere nexwaze dişûna wan da ku avayê çêbin avayî noyê bidin wan. Projeya nûjenkirina taxa Qaynartepe ser 54 donimê 1733 xaniyan li xwe digire û heta niha li gel 602 welatiyên xaniyên wan nav projeyê de ne hevdîtin hatiye kirin û li gel 100 welatiyan jî li hevkirin pêk hatiye. Welatiyên ku xaniyên wan dikevin nav projeyê bank dikin ku ji xwe rewşa wan a aboriyê nebaş e û ew naxwazin mexdûr bibin. Tişkî baş e, em pir sevinmiş bûn. Bira van dera îstah be. İnsanımız divan tişta yani hak dikin. Bira jî xweş be, jî paqij be. Evvela jî merkeziye. Yani destê kesê ra nakeve. Em şuara idare xwe bikine ve tişkî bidin. İnşallah ji me re fazla sıkıntıyê dernaxînin. Vata fiyat ki xweş bidin em pê xanî bigirin em qayîlin. Ama fakat ez dîrî qayîlinim. Tev gedî hûrin em ê ku derin em wavran dikin heqê avê û cîranê ödemiş bikin. Ma durum tune ye. Ma yek rûn küçüğe 100 milyon. Na em nikar misînin he. Yani bijmele vera darın de. Ev fakir fukaraya. Li gorî projeya nûjenkirina taxa Qaynartepeyê dê qada hatiye destnîşankirin de di nava 2 salan de xaniyên nû werin avakirin, parkên nû werin çêkirin û kuçe û kolan jî li gorî pîvanên bajarvaniyê ji nû ve werin durust kirin ku ev yek jî dê ji aliyê Wezareta Hawir û Bajarvaniyê ve were destnîşankirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.